Keça Kurd ya ji Kobanê, ji Rojavayê Kurdistanê Nûjîn Mistefa mîvana taximê Barcelona bû îro û ji aliyê stêrka futbolê Messi ve hate pêşwazîkirin. Jiyana Nûjîna 18 salî ku xwedan pêdawîstiyên taybet e, bala medyaya cîhanê ya Rojavayê kişandiye ser xwe û di wan demên dawiyê de jî di van demên dawiyê de jî bûye semboleke koçberan. Keçên koçber bi taybetî. Jiyana wê ji bo taximê Barcelona jî balkêş bû. Bi baseke taybet ew ji Almanya birin Barcelona, Spanya û fîlmeke dokumenteriya taybet jî li ser jiyana wê çêkir, taximê Barcelona çêkir. Li Barcelona ew ji aliyê stêrkên futbolê Messi, Piqué yanî hevserê Shakira, Iniesta, Rijkaard û gelek stêrkên futbolê yên bi nav û deng li dinyayê, Nûjîn ji aliyê wan ve hate pêşwazîkirin, dîmenên taybet in, vîtiyeke taybet ya Rûdawê heye. Em bevra lê temaşe bikin. Nûjîn Mistefa, ew keça Kurd ku weke sembola keçên penaberên Rojavayê Kurdistanê hatiye naskirin, dawiyê gihişte cem stêrka yaneya Barcelona Lionel Messi. Nûjîn Mistefa ku ji xwediyên pêdiviyên taybet e û ji bajarê Kobanê ye, li ser daxwaz û vexwendina yaneya Barcelona seredana baregeha taybet a vê yaneyê kir ku dikeve herêma Katalonyayê. Nûjîn stêrkên Barcelona dîtin. Li serê hemûyan jî stêrka yekem a vê yaneyê Lionel Messi, her wiha Ivan Rakitic, Gerard Pique û çend lîstikvanên din yên Barsa û hejmarek ji lîstikvanên kevn ên vê yaneyê wêne li gel Nûjînê girtin. Yaneya Barcelona weke diyariya ser sala nû, surprizek ji bo Nûjîn Mistefa amade kiriye ku ew jî belgefilmeke li ser seredena wê bû yaneya wan. Ev belgefilme bi navê Xewna Nûjînê ye. Niha tê berhemanîn û pişt re tê belavkirin. Weka çawa ku berê jî wan ji Nûjîn xwestibûn ku seredana wan bike û Baseka taybet ji bo veguhastina wê şandibûne Almanyayê. Nûjîn Mistefa beşdarî di gelek civîn û konferansên navdewletî de kiriye. Her wiha bi alîkariya nivîskarekî Berîtanî wê pirtûkek li ser jiyana xwe nivîsiye û li 13 welatan û bi heşt zimanan belav kiriye. Ev keça ku ji Kobanê ye bi neçarî bûye penaber û li Almanyayê dijî. Roja duyê vê mehê gihişte bajarê Barcelona û li lîstika yaneya Barcelona û Celta Vigo amade bû. Piştî 12 rojan ji dîtina lîstikvanên Barcelona, her yek ji Franck Rijkaardê rahênerê berê vê yaneyê û Lilian Thuramê stêrka berê bergiriya Barsa jî di pêşwaziya nûjînê de bûn.